Silav, roj baş, hevanno. Hevîdarim herkes baş e. Piştî hefteyekî waya cara yekem em di zindî de hatin gel hev. Hinek nexweşî hebû li ser min. Min şewbekî pir cidî derbas kir. Hûn dibînin di rûyê min de hêjî birîn hene. Xilas nebiye. Nexweşiya min tam derbas nebiye sedî sed. Lê xuyaye di nava du sê rojê pêşiya me de em ê cardim bikaribin. Weşanên xwe ên di YouTube'ê de li ji cî maye bidomînin. Ji xwe di demên pêş me de plana min ew e ez derbasî stûdyokê nû bibim. Mal diguherînim. Her tişt diguhere. Ji Virûpê ve hinek bêtir profesyonel em ê vê weşanê birêve bibin. Îro wisa ez ketim zindî armanca min ew e ez hinekî di derbara Rojavayê Kurdistanê di derbarê Sûriyê de agahiyê nû bidim we. Sirri Sûriye Önder endamê sereke ê heyeta İmraliyê nexweş e, giran nexweş e. Xeteriya wî ya jiyanî hîç derbas nebiye. Yani tedavî dibîne lê hêjî jiyana wî di xeteriyê de ye. Yani em nizanin çi tê serî wî, em nizanin çi hatiye serî wî jî. Behsa qelb tê kirin, behsa dil tê kirin. Lê çi ye, çi bû sebeb tam eşkere nebiye. Doktoran, ji xwe beyanatê doktoran hene. Em hêvî dikin di demekî kin de bikaribe rabe ser xwe lê ji Ewropê ve ew ê karibe xebatê xwe bidomîne nikaribe û nediyar e. Ya hinek zehmet xuya dike. Ya wisa ye. Agahî hene ez ê bu par vê bikim. Hevalno gelek spas ji bo van hêviyên we yên ji bo selametiya me. Ez jî hêvî dikim em hemî selamet bin, em nexweş nekevin. Pêdiviya milletê me bi me heye, pêdiviya me jî bi we heye. Divê em hevû du bigirin, divê em hevû du hinek hêz bidin hevû du. Mühîm e di van deman de. Deng baş e. Deng baş be ez hinek tiştî ku mamede kirine ez ji we re pêşkêş bikim. Pêşî hevanno rewşa dawiya Sirri Sûriye Önder berdevka Dem Partî Ayşegül Doğan ragihand ku dibêje me tirsiya li ser jiyana Sirri Sûriye Önder dewam dike. Dibêje Sirri Sûriye Önder têkoşînekê mezin ya jiyanê dide niha di nexweşxanê. Ayşegül Doğan dibêje hemû gelên Tirkiye li benda xeberekî xweş e. Da zanîn nebûna xeberekî ne baş tê wê watê ku her tişt baş dimeşe. Yani ew qas mesele xeter e. Yani tiştekî negatif û nebîsin tê wê manê baş e. Rewşa Sirri Sûriye Önder niha stabil e. Stabil yani şûna xwe de sekiniye. Ne şû me diçe ne pêş dikeve. Ev jî pozitif e. Yani rewşekî qonaxa ew ê bû yani. Dihat payîn. Nexweşxanê berê beyan kiribû. Yani rewşa stabil çê dibe. Ev dihate pêşbînî kirin. Yani di wê manê de. Elbette ev nayê wê manê ku xeterî metirsiya mezin ya li ser jiyana wî berdewam nake. Pêşî gotin heftê saetan de, di heftê saetan de eger hat ser hemdê xwe, hat ser hemdê xwe. Eger neyê ser hemdê xwe pir xeter e. Heftê saet jî derbas bû. Yani em hêvî dikin êdî baş be. Êdî em jî li bendê ne. Pir însan çû serdanê hatin. Ji siyasetmedarê Tirkiye, ji Abdullah Gül bigire, ji Babacan bigire, ji derdorên ji hema ji hemî partiyên siyasî însan çûn tevlî bûn. Çûn hêviyên xwe yên selametiya anî ziman. Wekî din hevanno artêşa Tirkiye li ser sînorê gundê navçeya Mewata li Silêmaniyê belavokekî belav kir. Belavok heqaretekî ciddî ye li hêzên gerîla li têkoşîna Kurdan. Hûn zanin ev adetê artêşa Tirkiye ye. Belavok belav dikin. Yani têkoşîna Kurdan pir piçûk dibînin. Milletê Kurd pir feqîr fuqare dibînin. Bangên teslîmiyetê li gerîlayên Kurdan, li lehengên Kurdan dikin. Yani vê heqaretê dibe bi tu şeklekî mirov qebûl neke. Yani ev zulm e. Yani mirov biçe li ser serê wan milletên me ê Başûrê Kurdistanê belavokan belav bike û mirov banga teslîmbûnê li wan bike. Hem jî di vê pêvajoyê de, di vê dema agirbestê de. Yani ev heqaret e.
ve hakaretê de vê mer li wan vegerîne şiklekî. Yani mesela mirovên li wê derê dibêjin piştî nîvroyê doh bû. Balafirên artêşa Tirkiyê li çiyayê Assosê, li derdora gundê Gelale, Besawê, Sefre, Zerûnê, li sînorê navçeya Mewatê ê parêzgeha Silêmaniyê belavokên bi zaravayê kurmancî belav kirine, avêtine jî ji balafirê ve ji gerîlayên PKK xwestine teslîm bibin. Di belavoka artêşa Tirkiyê de çi tê nivîsandin? Yani ez viya mecburum bibêjim ji bo ku were zanîn. Yani artêşa Tirkiye çi qas ji heddê xwe derbas biye. Çi qas hevalên me, însanên me gerîlayên Kurdistanê li hengên Kurdistanê piçûk dibîne. Hin nimûneyên xeyalî dide. Kesekî mesela ji kesên xeyalî nimûneyan dide. Dibêje ez filan kesim, ez teslîm bûme, min çorbe dane min, xwarin dane min, ez pêşwazî kirime, birinê min derman kirine. û bi vî şiklî aliyên hestiyarî derdixe pêş. û dibêje serokê we bang li we kiriye werin teslîm bibin, hûn jî guh bidin serokatiya xwe, werin ser rêya wî. Tiştî wisa dibêjin. Tabî merov bikaribe bipirse ji rayedarên Partiya Karkerên Kurdistanê çawa dibînin vê meselê. Ez dibêjim qey di rojên pêşme de ew ê li ser vê daxuyaniyekî bidin. Dibêjin werin derfetê îmkanê bidin xwe xwe bavêjin ber bextê dewletê, edaleta dewletê. Tiştî wisa yani. Ev adetê wan ê berê ye, ji berê ve vê yekê dikin. Ama li aliyekî jî merov bizanibe ku dewleta Tirkiye hemî başûrê Kurdistanê dide ber bombeyan. Mesela hin numune hene ji we re bêjim, pêşî gundên Amediyê topbaran dike. Doh dîsa piştî nîvroyê hêzên artêşa Tirkiye gundên Spîndarê, Girgaşî, Mijê, Kevne Mijê ên li ser sînorê navçeya Amediyê tam 27 caran dane ber topan. Partiya Karkerên Kurdistanê jî di mesela bombebaranê de ragihand ku artêşa Tirkiye di 4 rojan de 627 caran êrişî baregehên wan yê li Herêma Kurdistanê kirine. Navenda ragihandin û çapemeniya hêzên parastina gel HPG di daxuyaniya xwe ya herî dawî de dibêje digel ku ew niha bi temamî di nava Agirbestê dane, ev mehekî ye. Hêzên artêşa Tirkiye êrişên xwe tim domandine. Artêşa Tirkiye di 4 rojên dawiyê de 627 caran baregehên wan yê li Herêma Kurdistanê dane ber topan. Di nava 15-18 Nîsanê de artêşa Tirkiye hem bi dronan, hem bi balafirên şer, bi hewanan, topavêjan tam 627 caran baregehên wan yên li herêmên cuda yên li Zapê, Garê, Metina, Şeladizê, Kanîmasî, Avaşînê, li Amediyê bi temamî bombebaran kirine. Di nava van bombeyan de yên ku têne avêtin bombeyên qedexekirî jî hene, çekên kîmyewî jî hene. Yani dewletekî eqwas bê pîvan e. Bi vî dewletê re, rêvebirin bi vî dewletê re merû çawa bikaribe bide bistîne ew jî meseleyekê din e heqeten. Yani milletê Kurd mecbûr e pêşa roja xwe siber roja xwe bifikire û wisa biryara bide, wisa bidomîne. Dedit merov divê dema dikeve nava meseleyekî merov li emelê wî dinêre. Emelê muxatabê xwe. Kirinên muxatabê xwe merov dinêre. Çi dike? Di 4 rojan de 627 caran hêzên gerîla herêmê wan dide ber bombeyan. Îja dewere di van şertan de bi wan re li hev bike. Tabî ki em hemî alîgirin ku dewleta Tirkiye bibe dewletîkî demokratîk, em hemî alîgirin ku milletê Kurd bikaribe qedera xwe bi xwe tayîn bike, xweseriye, federasyone, sîstemekî rêvebirinê, ew diye û çi dibe bila bibe. Em hemî tarafdarin ku ev mesele çi dibe bila bibe bê şer, bê pevçûn çareser bibe. Ev daxwaza me ye ama nebe jî nabe. Yani devlet wextê nexwaze, devlet êrişkar be. Mantıqa dewleta Tirkiye ne müsait be ji vê yekê. Yani tiştekî ji destê me naye. Sujdar ne em. Em tenê wekî millet em xwe diparêzin. Li rojata navîn hûn zanin milletekî bê parastin mehkûmê têkçûnê ye, mehkûmê tunebûnê ye. Mesela bifikirin li Rojavayê Kurdistanê çek û sîlehên
rêveberiya xweser tune biya. Yani hûn difikirin ku hete şer rehet bisekiniye. Numune Alawiyên li Laskiyê hûn dibînin hete şê çi anî serê wan. Çeteyên dewleta Tirkiye çi anî serê wan. Bifikirin ku dema êrişên dewleta Tirkiye çêbûn li ser Rojavayê Kurdistanê, dema ku wan çeteyên xwe berda ser Rojavayê Kurdistanê bendava tîşinê. Bifikirin ku di destê Kurdan de çek û sîlah tune biya, destê Qesedê de çek û sîlah tune biya. Wê çi bibiye? Yani divan şertan de hakikaten milletekî bêparastin, milletekî bê çek û sîlah kesek got nade wan. Aniha li Rojavayê Kurdistanê heyet li ser heyet diçin ziyaretê, bi rojan, bi hefteyan dimînin. Herî dawî hefteya borî heta niha hêjî heyet li wê derê ne. Ji İngîltere bigire heta Fransa, Almanya, welatên cuda yên Ewropayê heyetên siyasî diçin wê derê. Bi derdorên PYD re, Qesedê re hevdîtina çê dikin. Çima? Di destê wan de çek û sîlah heye, xwe diparêzin, xwedî hêzin. Wextê hêza mirovan hebe, mirov dikare bi tesîr be. Ama tabii çek firqî heye. Yani çeka di destê gerîlayên Kurdan de çeka ji destê çeteyên dewleta Tirkiye yan jî çeteyên din de cudatir e. Çek bi tena serê xwe manawî tune ye. Tiştek ku firqiyê dixe navbera însanê xwedî prensîp, tiştek ku firqiyê dixe navbera çekên gerîla û çekên çeteyên girêdayî dewleta Tirkiye çi ye? Prensîbê wan e, îdeolojiya wan e. Vê çekê kengê çawa bikarbînin? Ji bo çi? Bi kîjan arman jî bikarbînin? Ev mühîm e. Tu çeka destê xwe de tu dikarî ji bo medeniyetê, ji bo demokrasiyê bikarbînî. Ev e tiştek ku şervanên Kurdan dikin. Firqiya şervanên Kurdan û yê xelkê ev e. Tabii em hemî xelkê nekin nava meselê. Gelek millet hene mîna Kurdan çekê xwe bikartînin. Xwedî prensîbin. Ji bo başiyê, ji bo rindiyê çekê xwe bikartînin. Çek û sîlehên bê exlaq tiştê xerab dikare bike. Ji ber vê her fealiyeta ku divê jiyanê de mirov dike divê tê de exlaq hebe. Yani hûn çi dikin bikin. Yani ji ber vê exlaq çi ye? Tu wextê şer dikî tu mecbûrî sîstema xwazayê biparêzî. Ekolojiyê re rêz û hurmet bigirî. Tu mecbûrî mafê însanan biparêzî. Ji demokrasiyê re rêz û hurmet bigirî. Li gorî wî çeka xwe bikarbînî. Wê demê çeka te dikare bi bandor be. Ji mirovahiyê re xizmetê bike. Ev ji van re em dibêjin exlaq. Dîplomasî jî wisa ye. Tu herî dîplomasî bikî bi tena serê xwe, tu bi armanca derxistina şer jî dikarî dîplomasî bikî. Tu ji bo menfaetên dewleta xwe û rêxistina xwe jî tu dikarî dîplomasî bikî. Veya ji xirabiyê re xizmetê dike. Ama tu ji bo pêşxistina mirovahiyê, medeniyetê, başiyê dîplomasî bikî, wê demê dîplomasî digihêje wateya xwe. Her tiştî de wisa ye. Nivîsandin wisa ye, huner wisa ye, çêkirina resim wisa ye. Di huner de jî, yani wextê ku tu müzik çê dikî, stran dibêjî, tu dikarî însanan bînî galiyanê û şer û pevçûn bidî derxistin, yan jî tam berova jî tu dikarî xizmetê bikî ji başiyê re. Her tiştî ku hûn di jiyanê de dikin, li keleka wî divê exlaq hebe. Şer û exlaq, dîplomasî û exlaq, huner û exlaq. Wana mühîm in. Îjar me gotibû hêzên dewleta Tirkiye bê exlaqin, bê pîvan êrişê heremên Kurdistanê dikin, hem jî divê meseleya pêvajoyê de, meseleya Agirbestê de. Wekî din hevano İran û dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê di derheqê peymana nukleer li Romayê îro li hev civiyan, her du welatan ragihandibûn ku hevdîtinên hefteyan borî de hevdîtinê wan baş derbas dibin, tekîliya wan baş e, ew divê qenaetê dane ku bikaribin bigihêjin rêkeftinekî. Civîn li Romayê li ber siyagefa serokê Amerîkayê Donald Trump dest pê kir. Donald Trump çi gotibû eger li hevkirin çê nebe wê çek bike ve dewrê.
Donald Trump gotibu çi dibe bila bibe heta ji destê min tê ez ê çek û sîleh bikar neynim. Ez ê bê sîleh vê meselê hel bikim. Ew jî tiştekî mühim e. Yani dibe ez ê pirsgirêkê çareser bikim. û di rastiyê de dibêje pirsgirêkekî ne zehmet e, hêsan e jî em ê vê çareser bikin. Ez dixwazim İran bibe neteweyekê dewlemend, ez dixwazim İran bibe dewletekî mezin, lê tu carî ew nikarin bi çekên nuklerî vê yekê bikin. Yani ji bo bikaribin bigêjin hedefa xwe bibin dewletekî mezin dibe pêşî çekên xwe yên nuklerî îmha bikin û me ra li hev bikin. Yani peymana nuklerî bi me ra îmze bikin. Eger dixwazim bibin welatekî mezin nikarin bibin xwediyê çekên nuklerî dibêje Donald Trump. Di vê navberê de tiştekî din jî heye, hûn zanin İran dewletek ku jer e, însana dar vedike. 16 rêxistinên mafê mirovan ji bo ku biryara darvekirina 85 belûciyan neyê pêkanîn, daxuyaniyekê dan çapemeniyê, rêxistinan destnîşan kir ku pêwîst e heme hêzên navnetîwî hem jî hêzên herêmî tavilê li hember darvekirinê bikevin nava liv û tevgerê. Dibêjin li komara İslamî ya Îranê bi taybetî li hember kêmenetîwên etnîkî olî cezayê mirinê gelekî caran baweyekê cudaxwaz tê pê bikaranîn, tê pêkanîn. Ev jî mirovan dike nava tirs û fikaran. Ev demekî dirêj e. Civaka Belûc rastî cudaxwaziya cewherî û sîstematîk tê. Ev civak niha ji ber her gavî zêdetir bûye hedefa pêvajoyên daraza keyfî, bêedaletî. Yani dewleta Îranê çawa ku li hember Kurdan wisa li gor kêfa xwe tev digere, li hember Belûciyan jî bi vî şeklî tev digere. Yani cuda çi heye, cihêkarî heye. Yani ne di qanûnê de ne di pratikê de wekhevî tune ye. Mirov Belûc be ya jî mirov Kurd be li Îranê muamelekî cuda tê kirin. Di wê manê de li gorî raporên pêbaweriyên herêmî û navnetewî 85 girtî nikarin bigihêjin parêzerê xwe jî ji mafê darizandina adîlane bê pare. Niha hemî jî li ber darvekirinê ne. Cezayê îdamê li wan hatiye birîn. û eger hêzên navnetewî nekevin dewrê ev ceza dikarin werin pêkanîn. Yani 85 însan wê werin darvekirin. Yani bi cîhanîna van cezaya ne tenê mînakekê eşkere ya bêdaraziyekê mezin e de aynı demê de peyama zext û bêedaletiyekê mezin e jî ji bo hemû kêmenetewên li tevahiya welêt. Di şertê wiha de eger ceza bêne pêkanîn, ev tê wateya binpêkirina mafê jiyanê. Hevpeymaniya navnetewî tekildarê mafên medenî û siyasî jî ew jî di nav da berpirsiyariyê navnetewî erê. Niha di rapora wan de çi daxwaz hene ez vê jî were bêjim. Mesela bi taybetî bank li netîwek bî tê kirin. Banka ku li netîwek bî tê kirin tê de çi heye? Dibêje tavilê birayedarên Komara İslamî ya Îranê re tekilî daynin, daxwaza rawestandina van înfazan bikin. Di derbarê pêvajoya darazandina 85 girtiyan û rewşa wan ya niha de zelaliyekê bêyekê masî bixwazin. Bank bikin ku cezayê mirinê yê di rewşên darazandina ne adîlane de ne hatine dayîn tavilê were rakirin. Yani ev cezayê darvekirinê dibe acîlen betal bibe. û dem jî gelekî giring e. Dem mühim e. Zaman em bank li netîwek bî dikin, bank li misyonên dîplomatîk û civaka sivîl dikin. Yani hemî aktorê mafê mirovan de kî heye kî tune navda ji bo hemiya navê wan tev nevêjin. Ji bo ku ev trajediya mirovahî ya bi were rawestandin, bawekê lezgîn bi koordîneyî bikeve nava li vû tevgere. Yani ev bi vî şeklî ye. Di derheqê Îranê de hûn zanin jinên Kurd, çend jinên Kurd, çend xortên Kurd hene ew jî li ber darvekirinê ne. Ji bo wan jî divê dem bi dem bang werin kirin. Mijarekî din jî beriya çend rojan hûn zanin sedemîn salvegera şehadeta Xalidbegê Cibrî û Yusuf Ziyabek bû. Di derheqê vê mijarê de gelek partiyan Dem Partî jî partiyên cuda jî daxuyanî dan. Partiya Welatparêzên Kurdistanê em kêm cih didin daxuyanî wan lê di derheqê vê mijarê de tiştê xweş gotine. Yani Xalidbegê Cibrî
Yusuf Ziyabek hevalê wan yê ku hatine darvekirin hemî bi bîranîn. Pewekê bi daxuyaniyekî nivîskî çi dibêje di dîroka Kurdistanê de ji serhildan û tevgerên netewê yên herî giring yek jî tevgera neteweyî ya 1925 e ku wekî serhildana Şeyh Saîd tên naskirin. Amedekariya vê serhildanê ji aliyê Teşkîlata Azadiyê yani Komîteya İstiklalê ya Kurdistanê ve hatibû dest pêkirin. Teşkîlata Azadiyê sala 1922 hatiye damezrandin. Serokê wî Xalid Bêgê Cibrî bû. Yek ji rêveberên Teşkîlata Azadiyê jî Yusuf Ziyabek bû. Her du hevalên hevbûn. Serhildanê beriya amedekarî temam bibe dest pêkirin. Yani ev jî plan projeyekî bû ji bo serhildan negêje hedefa xwe. Beriya ku amedekariyên serhildanê temam bibe, Türkiye ji bo rê li ber vê serhildanê bigire, pêşî çi kir? Yusuf Ziyabek girt, paşê jî Xalid Bêgê Cibrî girt. Dewleta Tirkiye her du rêberên Kurdan anîn zindana Bitlisê. Li gorî biryara Dîwana Herbê ya Bitlisê roja 14 Nîsana 1925 yani 7 sal beriya niha li Bitlisê Xalid Bêgê Cibrî, Yusuf Ziyabek hatin kuştin. Heta niha jî nayzanîn ka her du rêberên milletê Kurd bi golebarankirinê yan bi darvekirinê hatine qetilkirin, ew jî nayzanîn. Di aynî rojê de bi biryara Dîwana Herbê ya Bitlisê rêberên milletê Kurd êdin jî yani wekî mînak Ali Rıza Bek, Bahattin Bek, Faik Bek, Mele Abdurrahmanê Şirnexî tev hatin darvekirin. Cenazê wan birimkuderê nediyar e. Heta îro jî ciyê mezerê Xalid Bêgê Cibrî, ê Yusuf Ziyabek, ê Ali Rıza Bek, Bahattin Bek, Faik Bek, ê Mele Abdurrahmanê Şirnexî, wekî ciyê mezerê Şeyh Saîd, wekî ciyê mezerê Seyyid Rıza hevalê wan, heta Saîdê Kurdî Bediüzzeman, ciyê mezerê wan nayzanîn. Ji aliyê dewleta Tirkiye ve heta niha jî tu car nehatine eşkere kirin. Piştî girtina Xalid Bêgê Cibrî û Yusuf Ziyabek bi provokasyonekî pişra rêberê olî û civakî ê gelê Kurd Şeyh Saîd seroketiya vê serhildanê kir. Yani piştî ku Xalid Bêgê Cibrî û Yusuf Ziyabek wekî rêberên vê teşkîlatê hatin girtin darvekirin bi provokasyonekî Şeyh Saîd anîn xistin şûna wan rêberekî olî bû, civakî bû. Gelek dihate hezkirin, dihate nasîn, îtibara wî hebû di civakê de. Bû serokê tevgerê ew jî di demekî kin de mixabin bi ser neket. Yani provokasyonekî, komployekî dewleta Tirkiye çêbû li hember wan. Mesela girtina wî jî tam ne zelal e. Yani dîroknasên Kurd jî meselê pir xweş eşkere nakin. Şeyh Saîd wextê ku serhildana wî meriv dibe nebêje serhildan. Tekoşîna wî hebû, mücadeleya wî hebû. Ji bo Kurd û Kurdistanê erê rast e. Ama dewleta Tirkiye pir zû êrişê ser wan kir. Ew plan û projeyê wan de kiçûk û ew mecbûr ma bi çend hevalê xwe re were dixwast derbasî Îranê bibe. Yani dixwast ji Bakurê Kurdistanê bireve ya rastî. Ji ber vê hat heta Vartwê. Li Vartwê êdî teqeta wî tune bû pêşkeve. Nikaribû derbasî Îranê bibe. Li wê derê mixabin biryardan teslîm bibin yani. Biryardan xwe radestî dewletê bikin. Veya rastiya me ye. Yani dîrok dibe rast were nivîsandin. Dîrok rast ney nivîsandin veya heqarete li niv şanû. Niv şanû dibe rabordiya xwe baş bizanibe. Hêzên ku tên Şeyh Saîd teslîm digirin 10 askerên Tirkin ê peşmûrde ne. Îro pireyekî hêl wê derê di navbera Mûş û Vartwê de jê re dibêjim pira Abdurrahman Paşa nêzîkî gundê Çarbihorê ye. Tên wê derê Şeyh Saîd û hevalî teslîm digirin. Li cem wan Bînbaşî Qasım Bek heye. Ew tevlî serhildanê nebiye. Rola wî di serhildanê de tune ye. Di 1919 rast e. Wextê ku bînbaşî bû di artêşa Osmanî de ew wî teqewût kir. Yani ji artêşê jî avêtî bûn. Li mala xwe bû.
تو علاقوی به سرهلدانی تو نبود تبلی نبود یعنی رد کرد یعنی گوت از مال خواهمه وکی عسکری که از دبینم که اف سرهلدان ناگیجه سری او هم خزم خالد بگی جبری بوجه عینی عشیرتی بو قاسم بک و هم جی باجناغ شیخ سعید بو yani. جا شیخ سعید خبر جیرا دشینه دبی وره تو عسکری که کیونی واندر باش ناس کی بشپکی ما بگینه ایرانی yani rola tene ve tiştekidin tune rola de teslim kirna şex Said de jî pir neber ber biçabe yani em wisa dizanin îja wextê ku hatin girtin Şex Said bi tevî hevalê xwe hatin girtin Qasım Bek jî li wê derê tê girtin di mehkemê de normal cezayê darvekirinê didin Qasım Bek jî ama ew nayê darvekirin ji ber ku eskerekî teqewut e Osmaniye ew 30 salan dişine sürgünê 30 salan sürgün edimine başeti Alazizi ama Şex Said ve hevalî tev darvetkin. Bes bartkin 29 Haziranê. Çîroka me ve em çi bikin? Çîroka me ve bi vê wesileyê hemî insanê ku di tekoşîna ji bo Kurd û Kurdistanê de jiyana xwe ji dest dane bûne qurbanî em wana bi bîr tînin bi hurmet. Em derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin çeteyên Daişî hatin girtin bi xasî 16 çete li kampa Holê di roja duyemîn ya operasyona ewlehiyê de gelek çek û Cebilxanê jî hatin bi dest xistin bi wan 16 çeteyan re Qesedê YPJ û hêzên ewlekariya hundirîn di roja sisiyan ya operasyonê de xebatên xwe didomînin ev jî wekî agahî em jara bêjin li Rojavayê Kurdistanê tiştê xweş çê dibin hevalna tiştê xweş çê dibin hem heyetê navnetîwî diçin tên hem jî îtîbara HTŞ û rêveberiya îro ya hikûmeta Şamê gelekî kêm bîye Amerika bawekî eşkere beyan kir ku ew rêveberiya Şamê ya îro nas nakin hin şertê xwe daniye pêş yek ji wan şertan ew e ku divê rêveberiya Şamê hebûna Amerika ya li Sûriye resmî qebûl bike ev pir mühim e ji bo Kurdan jî mühim e îja ka em binêrin hêzên Amerîkayê ji Rojavayê Kurdistanê vedikişin ve nakişin bi çend gotina em basa wî jî bikin hevalno Fermandarê giştiyê hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mazlûm Abdî fermandara giştiya yekîneyên parastina jinê YPJ Rohilat Afrîn tevî hêzên hevpêmaniya navnetewî çûn bendava tîşinê li wê derê geriyan çavderiyê xwe anîn ziman li gorî agahiyên ku hatine bi destxistin Mazlûm Abdî û Rohilat Afrîn bi çalakvanan re civiyane berxwedana wan ye ji bo parastina destkeftên milletê Kurd silav kiriye Mazlûm Abdî bang li her kesî kir mil bidin hevû du welatekî aram welatekî ewle were ava kirin wekî din niha li ser bendava tîşinê lehevkirinekî heye bi HTŞ re bi dewleta Tirkiye re jî agirbestekî heye lehevkirinekî heye heta niha tam hê nehatiye eşkere kirin em li bendêne ku îro sibê ev naveroka vê agirbestî were eşkere kirin alan mala te ava gelek spas dikim merci beaucoup wekî din evanno hêzên Amerîkayê dest pê kirine ji Rojavayê Kurdistanê venakişin nebijin ne bilmem bijin dest pê kirine vedikişin tiştekî wisa tune niha gelek baregehên artêşa Amerîkayê hene li Rojavayê Kurdistanê li herêma rêveberiya xwe ser vana hêdî tînin komîser hev dikin yani ji Rojava dernakevin belkî hêza xwe kêm bikin ama hêza xwe ya siyasî zêdetir dikin Amerîka hebûna xwe ya li Rojava diparêze hêza askerî ne mühim e hêza askerî dikarin kêm bikin dikarin zêde bikin ama ya mühim ji bo Kurdan hêza siyasî ya Amerîkayê çi qas li Rojava heye ew mühim e yani tişta herî mühim jî ew e merov çawa bikare be pêşî li dewleta Tirkiye bigire ji bo êrişineke hûn zanin welatê bi tenê ku îro li ser Rojavayê Kurdistanê tehdît e dewleta Tirkiye
eğer tehditin devleta Türkiye bisekine hebuna Amerika'ya bêmaneye la Rojava. Ne olsa? Çima em dibêjin bila Amerika bimîne la Rojava? Yani ez alîgirim bimîne. Çünkü devleta Türkiye weke devleta 30 milyon Kurdan li gorî exlaq tev nagere. Normal divya bu çi biya? Yani normal yani hûn xwe şuna devleta Türkiye ne? 30 milyon hemolatiyê te Kurd hene û eqrebayê wan xizmê wan li Rojavayê Kurdistanê niha di pêvajoya avakirina herêmekê de ne. Dibe devlet be, dibe federasyon be yan jî heremek be. Yani hûn piştgirî nadinin. Normal şarttan da merû piştgirî dide ne? Vê rêvebiriyê. Devleta Tirkiye dijminî dike. Binêrin. Devletek ew qas nijadperest e ji bo avakirina Qibrîsê ji Tirkiyên Qibrîsî re 40 sal li ber xwe dide. 5 sal li ber xwe dide. Hebûna xwe hemî da. Ji bo avakirina Türkmenistanekî çi destatê dike li Rojavayê Kurdistanê, li Iraqê, li her derê. Ama her tiştê xwe dide ji bo pêşî li hebûna Kurdan û Kurdistanê bigire. Halbuki em hemolatiyê Tirkiye ne, Türkmen hemolatiyê Tirkiye jî nin. Ka Tirkiye welatê wan kesan bû yê ku bi hemolatîbûna xwe vegirê dey devleta Tirkiye ne. Ka qanûn hebû, destûra bingehîn hebû. Ka Türkiye ne welatê Tirkan tenê bû weke nijad. Ka Tirkbûn tenê nijadekî temsîl nedikir. Hemû hemolatiyên Tirkiye temsîl dikir. Ka hemî vir derew derket. Derew e. Türk navê nijadekî ye, navê milletekî ye, navê netewa Tirk ne. Yani hemî insanê ku hemolatiyên Tirkiye ne, navê wan ne Tirk in. Ev derew e, ev teoriya devleta Tirkiye ye. Tiştekî wisa tune ye. Normal kanûnê de wisa nivîsiye. Her kesê ku hemolatiyê devleta Tirkiye be, ew navê wan Tirk e. Madem navê wan Tirk e ji bo avakirina Türkmenistanekî, ji bo avakirina welatekî, devletekî Tirkiye Qibrîsê çima xwe dikujî, xwe mahv dikî, xwe perîşan dikî? Ha, ya rast çi bû, ya rast devleta Tirkiye piştgirî bide hebûna Kurdistanê li Iraqê, li Sûriyê, li Îranê. Ya rast ew bû. Eger wisa bibiya, me bigote ya çi xweş e. Kurdên Bakurê Kurdistanê xwedî devletekî wisa mezin in. Ev devleta me piştgirî dide Kurdên me ê li dervê Bakurê Kurdistanê jî. Normal wisa bû. Diviya bû wisa we. Wextê ku Daişê êriş kir, diviya bû devleta Tirkî mudaxele bikira, bikete dewrê. Wê demê dikarîbû baweriya me qezenç bikira. Wê demê ew qas însanê me di zindana da nedima. Ha, yani were ser mesele. Yani Amerika ji Rojavayê Kurdistanê dernakeve, tam berova jî hêza xwe ya li Rojavayê Kurdistanê diparêze û mezin dike. Hêza askerî kêm bike jî hêza siyasî mezin dike. Ji me re jî heta niha me çi got gilî û gazincê me çi bû? Me digot çima Amerîka tenê ji aliyê askerî ve piştgirî dide me, çima ji aliyê siyasî ve nayê bi rêveberên siyasî re hevdîtina çênake, gilî û gazincî me ev bû ne? Ji Ewropê ve em dibêjin aliyê siyasî yê hebûna Amerîkayê wê zêdetir bibe li Rojavayê Kurdistanê. Bêxem hûn dikarin razêm. Qet ne mesele ye. Kîja mijar hebû wekî di min dixwest ez bara parve bikim? Ha, heval heta niha ev hefteyekî ez nebûwara bûm, hefteyekî ez nexweş bûm. Yani hûn jî hûn dibînin vê derê. Yani ev hemî pozê min ji ber ew birîndar bû yani. Ew ê derbas be, nava di roja de ew ê derbas be. Normal e. Wekî din tiştek ku min dikir, ka ez hinek li peyamê we binêrim. Yani hevalê ku merex kirin, gotin ev camêr li ku derê ye û çima dernakeve pêşiya ekranê mala we ava.
hevalê ku merex kiribin, hevalê ku merex nekiribin ji mala we jîya herê bin. Tişna be. Merû nexweş dikeve ya normal e. Îja hefteya pêşiya me şûnva nava heftê de jî belkî ez ê kêm weşanê bikim. Çünkü ez ê hinek karê min ê taybet hene. Ama pişra ez ê derbasî stûdyodekî nû bibim. Em ê hinek bi îstiqrar weşana xwe bidomînin. Her êvar bi şiklekî cuda. Ya eserê min de hem plan hene ji bo YouTubeê. Ka em biderin. Em ê karibin çi bikin. Mikrofona min tenê bû. Min mikrofon xwestiye. Min ewa wî hebû. Garantiya wî hebû. Min beriya salekî girtibû garantiya wî xilas nebûye. Min da hundir ji ber ku ez çi dibêjim li min ve digerîne dengê min ya. Baş e ez xatir ji we bixwazim hevanda. Ez wisa bê plan ez ketim weşanê. Baş e mala we ava eleqekî baş heye. Her hebim. Ka ez binêrim bidî kengê ez ê bi zindî derkevim pêşberî we. Bi hêviya rojên xweş, azad û hemiya silav dikim. Dem baş.